Li Diyarbekirê li Komela Wêjekarên Kurd, lêkolîner, nivîskar, wêjekar û rewşenbîrên Kurd civiyan û li ser pirsgirêkên wêjeyî û komelayatî guftûgû kirin. Nivîskaran dan zanîn ku hêjî li pêşiya çand û zimanê Kurdî astengî hene û ji bo nehiştina astengiyan daxwaza xurtkirina xebatên hevpar kirin. Nivîskar Samîtan got, ji 2015 ve mercên giran yên siyasî bandoreke neyînî li ser nivîskariyê jî kiriye. Lêbelê Kurdan duwarê ziman û çandê de dest ji xebatên xwe bernedan. Mesela Kürdi meselek siyasiye. Yani mesela Kürt hatta ne bin xwe statüyê ki hatta ew astengên li ber Kurdî tamamî ji holê re nebin. Hatta em bêjin war xweş nebe yani ew tov şînaye yani. Yani ji werê pir zehmet e em bêjin pir wê qels be yani. Divê em vê rastiyê bizanin yani. Ji bo yekî mesela me meselek siyasî divê xebata me jî hene vî warî de be. Dê alî de jî ji bo ku ew xebat geş bibe em bêjin rojan ji xebat werin kinê berhem derkevin. Davê tiştek dice zaman navgîna ragihandinê ye jî awayek. Yani zaman divê fonksiyonel be em bêjin. Kêr tiştekî were di jiyana xwe de bi kêrî mirov were ku mirov vî zimanî bikar bîne. Di civînê de nivîskaran dan zanîn ku heger ew rêkxistinkerî bin dê baştir bikaribin karên civakî jî bikin. Li gorî nirxandina nivîskaran, rewşa siyasî ya li Bakur bandorê li xebatên çand û ziman jî dike. Lê nivîskar dikarin bi xebatên xwe yên bi rêkxistinkerî bend û astengiyan derbas bikin. Sekreterê Pena Kurd Ömer Fîdan da zanîn ku axaftin, guhdarîkirin, xwendin û nivîsandin çar lingên bingehîn yên zimanin û divê ji her çar alî ve xwedî lêderketin hebe. Ji ber ku em behsa gelekî ku bi milyonan tê navkirin dikin, herçi qas pêkutî û zordestî û zext hebin jî ew pêdiviya rojane dike ku yani nikare vê daxwazê bigire û ev daxwaz roj bi roj li gor min bi pêş vediçe. Ji alî hebûn û nebûnê ve herçi qas xetere zêde bibin jî wek hîmeke bingehîna jiyanê ziman bi awayekî xwezayî di nav civakê de didome. Nivîskaran gotin xwediyê zimanî gel e û divê ji siyasetmedaran zêdetir gel li zimanê xwe xwedî derkeve. Nivîskaran bang li gelê Kurd kirin û gotin divê her maleke Kurdan bibe dibistaneke zimanê Kurdî. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.